Silav û rêz. Di nava qerebalixî û cencaliya Mûsilê û germeya bangeşeya hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê digel we ne. Mûsila piştî DAIŞ'ê hêşta wêran e û asewarên wêranî û kavilkariyê pê ve diyar in. Ev di demekê de ye ku piraniya kandîdên part û layenên siyasî bi posterên xwe û dirûşmên cûra û cûr bangeşeya hilbijartina û xwestina dengê xelkê û baweriya wan û xizmetên cida cida bo vî bajarê wêran dikin. Em rêbirî kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê li vê deverê bidin axo bizanin kar û bername û proje û planên wan bo avedaniya Mîsilê çi ne, eger hat û xelkê ew kirine cihê baweriya xwe û deng bi wan da û keftine di encûmenên parêzgehê de. Di gel min de yek ji kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê bi navê Ref'et Simo Reşo heye ku ew xwe ji Mûsilê ye û zor spas bo vê derfetê ku tu di gel me de yî. Destpêkê em dixwazin tu xwe bo bîner û dengdera bidêye niyasîn, bizanin peyama we bo xelkê çi ye. Bidayetê spasiyê bo cenabê te dikim û bo cumhurê me yê me dibînin û spasiya we dikim ev roka hûn hatine li Mûsilê. Bi rastî ez Rif'a Simo Reşo me, kandîdê leqa 14 Hizba Demokrat Kurdistanî 197 jimara min jî 35 e. Wezîfa min heta roja ev rojî muawin muhafız Neynewa şiûn îdarî ye. Eva çar sal in, eva sala pêncî me dest pê kir. Ez jî majistêra qanûn, îdarî û hiqûq însan jî dixwînim. Bo min nemaye gelek bes munaqeşe bit. İnşallah xîlala piştî întîxaba mubaşir inşallah dê munaqeşe kim û dê xilas kim inşallah majistêrê jî. Baş e. Kak Rifat, spêdê were em di Mûsilê de nin lê çar sal e tu bi wezîfe jî di nava Mûsilê de yî. Hemî êş û janên xelkê, hemî wêraniya hîn bi çavên xwe dibînin û em jî dibînin bajareke hêşta wêran e. Serbarî vê wêraniyê hilbijartinek di rê de ye û komeka soz û diroşman. Kar û bernameyên we, planên we çi ne ku hîn bûne cihê baweriya xelkê Mûsilê? Çi di rê de ye, hîn dê çi kin? Bernameyê me gelek berfireh e. Wek bername bernameyê hizbê. Hizba me Hizba Demokrat Kurdistanî bernameyek daniye bo hela hemî muşkilêt daxilî muhafazat Neynewa bêjin û xasan bajêrê Mûsil û dorberî Mûsil. Ew bername hemî mefasil tê heyne. Çi mefasilê siha bin, terbiya bin, imar bit, ya mefasilê emnî bit daxilî Mûsil û dorberî Mûsil. Bi rastî ji min jî bernamek heye taybet ê xas min daniye bo xwe, muehed daye ser xwe înşallah dê vî bernameyê derbas kin bo xizmeta miletê xwe bi şekil xas û devera Mîsil û Neynewa hemiye bi şekil am. Bernameya hizbê gelek bernamekî deqîq bû, bi rastî ew dê rast dikirin ser berî wî bernamekî elan kin. Çend ku ew bername em dibêjin nêzîngî xelkê me ye muwatin bo xedemata û bo yanî Mûsil pêş ve çê hêş yanî. Eva çar sal e ez muawin muhafaz bi rastî me gelek xizmet kiriye bo muhafaza xwe. Ez ji vê pirsiyarê kim çar sal e madem hîn nêzîkî xelkê ne, nêzîkî mianatê di xelkê, êş û janê di xelkê ne. Ewa ku xelkê gazinde û xwestek li ser heye zêdetir çi ye ku we soz daye hîn li ser rawistin êdî wan kêmasiya nehêle? Ew kêmasî bi rastî Mûsil ji herba DAIŞ derkeft, Mûsil wêran bû. Em wextê dibêjî Mûsil yanî muhafaza hemî. DAIŞ çi nehêle? DAIŞ Şingal xirab kir. Deştê Mûsil xirab kir. Medîne el-Qedîme xirab kir. Mûsil hemî xirab kir teqrîben. Bes bi niseba ye yanî zararê keftîne xasan minteqêt me deverêt me bitir bûn ji minteqêt dî. Eday em dibêjin Canib el-Eymen. Canib el-Eymen bi rastî wêran kirin wek Şingal. Xelkê me hez kin. Yanî Mûsil bizivirit wek berê û baştir. Ev e zivirandina vî xedemata û zivirandina Mûsil bi rastî ew bi rojekê du rojan nayê. Ew e texsat bo re dibin. Mewzû muteleqe bi texsata ve. Texsatê bo Mûsil dihatîn xilal van çend saleke bi rastî baş bûn. Bes teqsîma ewan texsîsate bo devera ewa hesebil. Nisbe sukaniye dibêjin wek biryara Wezaret Textît Wezaret Maliye. Ew biryara rasta edaletê heye bo hemî minteqe bes bo minteqê me bi rastî gelek îçhaf bû û zilm kifte minteqê me. Minteqê madde 140 em bêjin xasan minteqê minteqa Şingal minteqa me Şingal. Şingal hûn zanin DAIŞ xirab kiriye teqrîben bi nisbeta 80 sedê wêran kiriye. Xelkê me heta roja ev rojî Ji ber wê xerabê û ji ber wî wezîya emnî jî heta roja evro hemî li kempa de ne. Çi ye ya ku nehatiye kirin û hîn dê sozê bi dengderê xwe din ku cext li ser bikin û bête kirin di van çar salê Em sozê dine xelkê xwe înşallah dê dê muhawele kin hemî cuhdê xwe, hemî taqeta xwe. Em Şingal bizivirîn wek berê înşallah. Rast e gelek şol bo re divit. Em em bila waqî bin yanî bi rojekê û di roja nazivirit. Salekê û du salan nazivirit. Bes em dê ser şol bikin xelkê xwe yanî em razî bikin mewduê tewîdata tewîdata xelkê heta rojê evro serf nebûye jî Cibecikirina rêkeftina Şingalê. Bo xedematê Şingal jî xedemata em dest me dest pê kiriye mêj yanî bi rastî bes ne bil mistewel metlûb e yanî texsat zor bo re divên ew texsatê istîtnaî bo Şingal divên. Ew şolê meclis muhafaza ye. Baş, kak Rifat, ev e demekê de ye dana van soza ku çar sal e tu bi xwe di postekê de ye ku harîkarê parêzgarê Mosilê. Reng e bînerên Kurdistan 24 vê gavê dengderên we pirsyar bikin axo we van çar sala çi kiriye? Heta hin şinîka bêjin em dê di çar salê dahatî de xizmetên dî. Belê ma gelek kiriye bi rastî. Ew proje çêbûyîn Şingal cade bin, heke mustewsef bin, heke kehreb bê bi rastî ew jî ne bi sehelî çêbûn. Em li vêrê bûn wek hikûma mehellî. Ez im wek muawinê muhafizê îdarî, kak Sêrwan Rojbeyanî ew jî wek cêgerê muhafiz ew jî bo karûbarê îdarî. Bi rastî me gelek şor kiriye ser wan xedemat e. Bes xedemat weke min gote Seydayê. Xedemat diyar nabin bi van texsîsat e. Çend ku Şingal gelek pare bo re dibin. Teqdîratê muhellilîn dibêjin Şingal teqrîben bitir 150 milyar dolar bo re dibên da bi zivirit wek berê û baştir. Em dibêjin baştir me nebî wek berê me dibê baştir jî bi zivirit. Ev texsîsatê tên teqsîm dibin bo hemî muhafazate ji Wezaret Maliye heseb niseb sukaniye ye. Hesb niseb sukaniye me divit em em şol bikin ser qerareke istîtnaî mes muhafaza wek mes muhafaza em dextekê li Bexdayê bikin hikûmeta Bexdayê texsîsatê istîtnaî bo Şingal çêbike. Gelek spas Kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Neynewa ku tu digel me de bûyî Rifet Simo Reşo spas bo amadebîna te digel me de. Belê bînerên hêja û xweştivî bi vî awayî dîdarên me li parêzgeha Mûsilê derbareyî bangeşeya kandîdên hizb û layenên siyasî bo encûmenên parêzgehên Iraqê dê berdewam bitin. Rêz û silavên me qebîl bikin, bimînin şad.